Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 349. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, heke keyfa hewe ji vo dersê me re bêtê, hûn sûddar û feydedar bibînî, rica min ji hewe ev e, hûn bibî abonê qenala me ya YouTubeê. Û belaş e û bê ucret e, hûn tewsiyê li yên der û dûrê xwe bikî. Çiqo yên guhê xwe bide hewe û biya hewe bike, hûn tewsiye li wan jî bikî bila ew jî îstîfade ji vê qenala me bikin. Nêzîkî 2300 û tiştik vîdyo tî danin. Kurdî tê de hene, farisî, erebî, tirkî û çeşît çeşîtê ilmal tê de hene. Hege hewe bivê ev ilmê he bilav bibe, rica min ji hewe heye û hûn bibî ahlîkarê me û manen, madeten me ti tişt ji kesê navê û manen hûn mil bidî ber vê îşê. Em gihabî hedîsa 1833. Gura Rîza Riyadussalihîne 1833 dibêje we an Cabîrin radiyallahu anhu qal. Ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kane ciz'un yequmu ileyhi nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yanî fil xutbetî. Çi hebî? Dorikik hebî, dorikik hebî, qurmik, qurmikik hebî, Pêxemberê Xweda aleyhîssalatu selam wextê xutbe dixwenda, wextê xîtab li însanan re dikira li mescida xwe de, li mizgefta Pêxemberê Xwedê de, mizgefta xwe de, xwe bi wî dorikê digirta, destê xwe datanî ser wî qurmkê û qurmkê xurmê û welî xutba xwe dixwenda. Felemma wudi'el mînberu, vêca wextê mînber hat çêkirin, dorkê xutbê dibêjin, wextê mînber hat çêkirin, semi'na lilciz'i mithla sewtil îşarî hetta nezele nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme. Wextê ku vêca dorkê xutbê mînber çêkirin ji pêxemberê Xwedê re, mînderek sê pepik, sê derhîncê wê hebî, pêxemberê Xwedê çiqas ser wê mînberê welî xîtab kir, ew qurmek, ew dorik ma vala, ma bêxweyî. Ma bê wezîfe, dibêje rawî me semi'na lilciz'i misle sewtil îşarî me deng deng ji wî qurmkê hat. Deng ji wî qurmkê wî dorkê xwe wî dorkê xurmê deng jî hat weke dengê deva hemle ya dehmehî. Ew deva deh ve deh mehe hemle Wextê ço di'ûre û welî me nirî deng ji wî dorkê xurmê hat. Heta nezele nebî û vêco me vêco heta pêxemberê Xwedê hat xorê, mînberê hat xorê, sallallahu aleyhi ve selleme, fewada'a yedehu aleyhi, destê xwe danî ser wî qurbkê, wî dorkê xwe dorkê xurmê, fesekene, sekinî, hêdî bî. Ve fî rîwayetin, rîwayetek di de hûlî hatiye, felemma kâne yewmul cumu'etî qe'eden nebiyyu, wextê bî roja îniyê, roja xutbeyê, pêxemberê Xwedê rûnişt. Alel mînberî, rûnişt ser mînberê. Ew mînbera jê re hatî çêkirin sê pepik, sê basamaq, sê merd derhînc, pêxemberê Xwedê rûnişt ser mînberê, fesahetin nexletu nehlet nexletu letî kâne yextubu indeha hetta kâdet en tenşeqe. Wextê pêxemberê Xwedê rûnişt ser dorkê xutbê, rûnişt ser mînberê, fesahetin nexletu ewî dor qurmkê xurmê da berqê ra, girî. Elletî kâne yextubu indeha ew dorê pêxemberê Xwedê li nik disekiniya, destê xwe dotaniya ser û xutbe dixwendo ji ber ya hingê, heta kâdet en tenşeqe welî welî giriya ûriya me got qey bi di şeq, me got qey bi di qet. Ji qehra re, ji qehra fîraqa pêxemberê Xwedê re, ji qehra cudabîna ji pêxemberê Xwedê. We fî rîwayetin, gora rîwayetik de, fesahet sabah sabah seyahe sebiyî, çawa zarû diûrîne û zarû digirîne digirîne welî ew qurmik girî. Fenezele nebiyyu heta exezeha fedemmeha îleyhî, pêxemberê Xwedê ji Mînberê hat xorê, çû cem wî dorkê xurmê û ber singê xwe ve şidand û. Ew girt û ber singê xwe va şid dan, Fece'elet te'innu enîna sabiyyi ellezî yusekketu hetta isteqerret. Welî girî wey giriyê zarok o, welî girî giriyê wî tehta yê wî darkê û welî kira kal kal kira nal nal weke zaroka ellezî yusekketu hetta isteqerret. Welî ew zarokên tên hêdîkirin. Dayika wo ko bavê wo wo hêdî dike û heta isteqerret heta sekinî. Pêxemberê xwe di ber singê xwe ve şidan heta sekinî. Qale, Beket ala ma kanet tesme'u mine'z-zikrî. Veca Pêxemberê Xwedê hûlî got. Got ne ser min digirî, ser ew zikrê ku nik tehta xwendin, ew zikrê Xwedê ku nik tehta kirin, destê min ser ser wî darkê ji ber firaqa, ji ber cudabîna wî zikrê Xwedê girî. Êdî zikrê Xwedê enê ber vo noyê dayîn. Yê ji vê dê bên hilanîn, ew ji qehra wê re girî. Yanî ne seb ne seb zikrê Xwedê digirî. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1834 ê. Ve an Ebî Se'lebete Se'lebetel Xuşeniyî Curthûm ibnî Naşir radiyallahu anhu. Ji Ebû Se'lebeyê Xuşeniyê Cursûmê kurê Naşir Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin, an Resûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ewî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûrî gotiye, Înnallahe teala ferada feraîde fela tudayyî'uha. Rebbil Alemîn celle celaluhu hin tişt ferz kirine û dev ji we bernedin, we îhmal nekin, we zia nekin. Hin tişt ferz kirine we îhmal nekin, destê xwe ji we bernedin. We heta we hedde hudûden fela te'tedûha. Hin rîzik danîne, hin hudûd danîne li ber hewe, hin sinûr danîne li ber hewe, ji we sinûra nebûrin, ji we hudûda nebûrin, pêr we hudûda nekin. We herreme eşyae fela tentehîkûha. Hin tişt ser hewe heram kirine, qedexe kirine, we neperixînin. We qedexên Rebbil Alemîn em bijî pêl we qedexe Rebbil Alemîn nekine, nedewisîn, pêlî nekine, yanî îhmal nekine. We sekete an eşyae rehmeten lekum geyre nîsyanin fela tebhesû anha. We sekete an eşyae vêca li derheqê hin tiştna de jî nepeyîviya. Rebbil Alemîn derheqê tiştna de jî îzahat û şîrove nedaye, sukût kiriye. Rehmeten lekum ji bo rehma wî li derheqê hewe de. Dilê wî maye bi hewe va, gotiye ez ti wezîfe dil we hoy nadim, behsa tişta nekiriye, xeyre nîsyanê ne ku ji bîr kiriye, ji bîr nekiriye. Lê belê derheqê we de ti îzahat û beyanat nedaye, fela tebhesû enha wa hilnexewîşin, wa hilnekulînin, yanî bela ji xwe re çênekine. Ew tişta ku Xwedê hewa hoy nedayî û derheqê wê de îzahat û beyanat nedayî, yanî wê tekilhev nekine, wê nehilxewîşin, tey nedine. Hedîsun hesenun rewahu Darequtnî ve geyruhu. Ev hedîsehe hedîsek hesen e, yanî ne zeîf e, qenc e, rind e. Rewahu Darequtnî, Darequtnî navê alimkê ewî neqil kiriye, ve geyruhu, ji xeyrê wî jî, ji xeynî wî jî hin aliman neqil kirine. Xwedê ji hemiyan razî be. Hedîsa 1835 ê. Ve an Ebdillah ibn Ebî Ewfa radiyallahu anhuma qal, Ji Ebdullah kurê Ebî Ewfa hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, gotiye, Xezewna me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme seb'e xezewatîn. Me heft xezwe, heft sefer digel Pêxemberê Xwedê kirin. Em ez heft cara digel Pêxemberê Xwedê çûme sefera eskerî, sefera leşkerî. Sefera cîhada dijî kafira. Ne'kulul cerade. Li we sefera de hemiya me kuleh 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 ew kulha tê dexl û dana dixwe ew kulha yanî ne ku kusk kusk hene yanî ew biçûk in vica kuleh ew ewên mezin in ew dexl û dana dixwine me kuleh dixwara me goştê we dixwe goştê kulhê kulhê dixwara. Ve fî rîwayetin gora rîwayetek de ne'kulu me'ehul cerade me digel pêxemberê Xwedê em nik pêxemberê Xwedê me ew kuleh dixwaran. Malî me ew kesê çoyî deverê hûrî de weke qomando dibe wey eskerê qomando wey leşkerê qomando qomando car her tiştek nenormal jî dixwine. Çimku. Xwarin nîne. Lê belê xwarina kulhê kulhê caiz e. Dînê Îslamê de kul gura yanî îtîfaqa alima goştê kulhê û caiz e û ne hewce şerjîkirinê ye jî. Weke masiyê çawa masiyê mû şerjî nake kulh jî nayê şerjîkirin. Hemû welî welî dixwine. Xwarina wê caiz e. Ne heram e ne qedexe ye. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1836ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, La yuldagul mu'minu min cuhrin merreteynî. La yuldagul mu'minu mu'minî va nayê dayîn. Yanî marek, dûvpiştik bi mu'minî va nade min cuhrin min cuhrin yek kunkê de yek kunkê de merreteynî du cara. Yanî mirovê mu'minê kamil lazim e du cara nexapî. Ev temsîl ke. Mesela te tilya xwe xist kunekê de, qulekê de, te nêrî tiştkê bi tilya te va da. Dûvpiştkê tişt tilya te va da. Qey carek de te dîsa tilya xwe bikişînî wê wê kulê, wê kunê, wê qulê. Na, çimku te zerar jê dît. Vêca mirovê mu'min du cara pey hev, du cara pey hev li yek kunê de nayê pêvadan. Yanî heşerat destê wî tilya wî va, destê wî va nade. Yanî mu'min hoş xwe heye. Mu'min lazim e hişyar be. Lazim e xwedan feraset be û xwe netavje tehlûkeyê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1837ê. 1837ê Ve anhu. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin qal gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selam hûlî got, Selâsetun lâ yukellimuhumullahu yevmel qiyâmeti ve lâ yanzuru ileyhim ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Selâsetun sê qismê insana hene, sê sinfê, sê çeşîdê insana hene, lâ yukellimuhumullahu yevmel qiyâmeti. Roja qiyametê Xwedê bi wan re napeyive. Yanî ji texweliya xweş bi wan re nabêje. Yê hesab bipirse, yê bi wan de bê. Heger yanî lê belê ji texweliya xweş bi wan re napeyive. Ve lâ yanzuru ileyhim bi rûyê rehmetê, bi çevê rehmê li wan nanêre. Ve lâ yuzekkîhim wa paqij nake. Yanî wa gunhê wa gunhê wa nabûre. Wa paqij nake, wa naxefirîne. Ve lehum azabun elîm ezabê cansûs ji wan re heye. Ezabê elîm, ezabê cansûs ew ê canê insana disûze. Yanî dişewitîne ew ezab ji wan re heye. Sê qismê insana. Kîn in ew? Raculun ala fadli ma'in bil felati yemne'hu min ibni sebîl. Raculun mirovek mirovek hebe ala fadli ma'in li ser ava zêde. Em bijî birka wî heye, kaniya wî heye, rûyek nav erdê wî de derdikeve, ava zêde yanî ser ava zêde ye û bil felatî li çûlê de li deştê de yemne'hu min ibni sebîl. Vêca men'a avê dikiş yên tên û diçin, yên yên rêwengî, yên rêwî. Wê dera tên diçin nohêlin avê vexwin. Nohêlin heywana avê vexwe, hal ev e ava wî zêde ye jî. Ji mehtaca wî zêde ye, men'a avê dikiş insana ji rêwengiya. Ev yek. Bexîliyê dike. Ve raculun baya'a raculan sil'atan ba'del asrî ve raculun ba'a raculan sil'atan ba'del asrî. Zelamekê piştî êvarê, piştî esrê, piştî êvarê yanî rûyê merxebê de tiştkê tiştikê difroşe yek de. Em bijî sûke, çarşiya, pazara vêca wextê piştî piştî êvarê, piştî esrê heraret dikeve nav sûkê de, bazarê de. Vêca her kes divê malê xwe bifroşe, tişta destê xwe de bifroşe, diqena êvarê bifitile mala xwe û desttijî yanî qezenç kirî, qezenç kirî, kar kirî. Vêca tiştekê difroşe em jî cilekê an tiştek de difroşe yekê de ba'del asrî piştî êvarê sibhê jî welê belê belê piştî êvarê ev bêhtir yanî gurxweş dibe û heraret dibe bazar û sûk. Fehelefe billahî li'exezeha bikeza li'exezeha bikeza ve keza. Dibêje wellahî de billehî, wellahî û billehî tellahî me ev tişt ev cilê he an ev firaxa he an ev tişta makîna he kiriye bi vî fiyetê. Fesaddaqehu û ew jî ew ê muşterî jî tesdîqa wî dike, bi weriya wî pê tê, hal ev e, wehuwe ala xeyrî zalîk, hal ew e neweya dibêje, vira dike, neweya dibêje, sond dixwe bêje me ev vê fiyatê kiriye, ew deqena bifroşe malê xwe. Yê dijî bi weriya wî pê tê, dikire, ew jî Xwedê li rûyê wî nanêre û Xwedê bi çavê rehmê li rûyê wî nanêre û ştexaliya rehmê pê re napeyive û wî paqij û ji gunhê wî efû nake, ev jî yek, ev ev jî yek ev e. Wa raculun baya'a imamen la yubayi'hu illa li dunyan. Zelamek bey'et ke serokê serokê re dike. Mesela em bijî siyasetmedar, siyasetmedar mesela dihû tên re'ya, tên gunda, tên bajara re'ya siyasetmedarên me yanî yên muxtelif têne re'ya vêca re'ya xwe diditê sirf bo menfaeta dinyayê ne ji bo menfaeta milet û memleket û dînê îslamê sirf baya'a îmanî bey'eta îmamî dike yanî yê ya serokekê ya lîderekê dike la yubayi'hu vêca bey'a wî sirf bo çi ye îlla li dinya. Ji bo dinyayê bije yê me bêxil îş do, kurê me bêxil îş do, îşekê do, yê hûçekê menfeetkê bide me, ha ne ji bo Xwedê, ne ji bo menfeeta milet, ne ji bo menfeeta civakî, ne ji bo menfeeta dînê Xwedê, sirf ji bo menfeeta xwe. Fe în e'tahu minha wefa, heke wê menfeetê biditê yê ser soza xwe bisekine. We în lem yu'tîhî eke heke neditê lem yefî ser soza xwe nasekine ya bêje ew hûlê xirab e vêca bêbextiya lê bike û biavjitê û û yanî nehsa wî bike filan. Ha ev her sê sinfên insana roja qiyametê Xwedê bi wan re ştexaliya rehmê napeyive û rûyê wê rûyê rehmê li wan nanêre û wan paqij nake ji gunha û ezabê ezabê soz Yanî sûzdar yanî yê yê şewat yê bişewatîne û cansûz yê ji we re hebe ev her sê sinfê însan a. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.